ji pêşangeha Pirtûkaniya Amedê Dembaş temaşevanên hêja mêvanekî min ê taybet bimire ji bo kurta hevpeyvînekî ez qala berken bereh dikim ku ew bixwe nivîskarekî yan jî helbestvanekî gelek navdar e hevdem û hevçaxê Şêrko Bêkez arjen Arye û li Bakur jî yê herî navdar e tam 5 salên nivîsandina xwe helbestê li du xweheşt ew yek ji wan take kesan e ku di nava Kurdî de hayko jî nivîsandiye bixêratî serçevatî. Serserê min serçavê min ez gelekî bextewarim bi beşdarbûna bername we. Mamoste ez dixwazim vê pirsê ji cenabê bikim. Ev 5 salan tu dinivîsînî. Nivîsandina bi Kurdî ji bo te tercihek bû yan neçariyek bû? Bêguman ev pirseke gelekî balkêş e. Ez dikarim bibêjim her du jî faktorên serekeyê nivîsandina min bûn. Yek wek bertekek bû ji ber ku zimanê min qedexe bû. Heyîn û hebûna min nedihat nasîn. Bêguman wek şexsek be jî îca nemaze eger tu bi qelemê re bidî û bisinî divê tu li hember vê tiştê sekn û helbesteke te hebe a diduwa jî wek şexsek ku bi peyvê re dide û distîne û dixwaze bi peyvê jiyana xwe berdewam bike û meعنeyekê bide jiyana xwe min ji ber ve her du sedeman nivîsandin û bi têkildariya nivîsandinê pêwendiya wê pejira. Bi girêdayê vê pirsekê bikim te got ji ber ku zimanê me hatî qedexekirin yek ji bandora wî ew bû ku te dest bi nivîsandina helbestê kir. Dema zimanek tê qedexekirin helwesta helbestê çi dibe? Bêguman helwesta helbestê tûştir dibe. Çima ji ber ku tu hem endamekî yê civatê yî hem endamekî yê zimanekî yî. Eger rê li ber xwe îfadekirina te bê girtin tu mecbûrî ji bo rakirina wa sînora li ber xwe bidî. Hingê helbest jî dibe perçeyek wê berxwedana te. Ew jî helbestê ji hest û hîsên dilînî bêhtir ber bi berxwederiyê dibe. Helbest dikare zimanekî qedexekirî zindî bihêle, nehêle bihele. Bêguman. Bêguman helbest ne tenê zimanekê diparêze bi heman demê bi karanîna peyva zimanekê rewatir û xweştir jî dike û bi peyvên nû jî ferhenga wî zimanî dewlementtir jî dike. Çimkî şair ew kesek ku jiyana wî afrîneriya wî hemû li ser peyvê tê ava kirin. Em hinekî qala êşa gotinên te helbesta te bikin ku navê pirtûkeka te jî êş e. Ya ewil êş ya ewil êş bû. Êşa êşekî bû belkî te derbirê. Bêguman. Dixwazim vê bipirsim. Evîn di helbestên te de stargeheke lê li tanişta wî êşek jî heye. Bes ya ku her duya li piya de hêle jî çirûskên hêviyê ne ez wisa dibînim. Te çawa vê hevsengiyê bi heva çê dikî bi hevra? Yani ev tiştên ku hêmanên te behsa wa kir hemû her yek bi serê xwe dike ku jiyana te xweştir an nexweştir bibe. Têkiliya xurt di navbera wa de heye. Bêguman dema şairek an kesek di nav civat çi têkiliyên civatî çi biyên şexsî dema li xwe dizivire rastî hinek pirsa û rastî hinek tiştên ku pê dêşetê ev dibe evîn dibe ev dibe êşa welê dibe ev dibe êşa malbatê dibe welhasıl tu bi birêya helbestê dixwazî
پچکی ایشین خواه سوکتر بکی جبر ویجی هلبست نتنه ایشی مرو سوکتر دکه هر وها جیانه جیل بردل مرو خوشتر دکه و از هر وقتی وید ویجم ولات شاعر یکی عشق و مروواهیه سینوران ناس ناکه بله به زمانه که دنویسه لی زمان جدا بجی هست و هیسین مرووی ام بنگهین تشتکه اورنسل و گردونیه او تنتیه ده هلبستن تده تنتیه نویساندنا خرابونا دما نویساندنا هلبسته یان تنتیه اوینه که پاش دمای درنگمایه هر دو جیته ده هنه بگومان بگومان جواتین آن ام بیجن ملتین مینامک و جیانا و پچکی زور و زحمته لوی داره جیانا شاعر جی بسینور داره جبر وی جی دما پیویر دو دسینه بگومان بوی نوی بروی دچه و تنیتیه بروی دچه و سینورن کو لبر جیان تنگ دکه بگومان هنگی دخوازه ببه بردف که و هستو هیسا ده جیانا هلبستان ده هر تنتیه که هیویه اوینه کنوژی بخورا دخوینه بگومان دما تو اوین دار دبیم تو زیده تر دنفسینی یان جنویساندنه دکوی yani dema askeriyat işte dur dikeve ante tejud jê dur dikevî jî tutkarî zêde binivîsî her wiha dema dest bi evîneke nû tê kirin jî bêguman dîsa zêde dinivîsî ew nivîsandin sedema wê ew e ku tu dixwazî jiyanê bi yekê dire parve bikî bi rastî jî ew hest û hîsên gelekî taybet û xweş in her du hîs jî tu neşxwere tenê dinivîsî tu dibêjî divê bê nivîsandin ku nifşan li dû mit tê bibin xwedî tecrûbe û mîna min hem dilzîz nebin hem mîna min serxwere neçin پرسکه تایبت به دولتی ده نویساندنا برکم بره ده توقع لعنت یان آوزم که ilham nivîsandinê ye bêguman toqê neletî ye yanî eger bê dewletî bengeha nivîsandinê bûye Kurd hemû wê bûna şair demekî na ji ber ku bê dewletî nahêle tu bi zimanê xwe bi hêsanî bikar bînî pêre bijî zor spas dikim ji bo spas vê dikim. Kurta Ez hevpeyvînê spas dikim. kutibûyî mêvanê me Mehrabim. gelek spas temaşevan hêja em hatin dawiya vê Kurta hevpeyvîna bi birêz berkem berhere ku pêncî saliya helbestvanîya xwe li dû xwe heşt heta hevpeyvîneke din xatirê